Sûriye hûn dizanin ji 2011 ve şerekî navxweyî dest pê kiriye heta niha berdewam dike. Behsa nexşeya Sûriyê dikin. Ne nexşeya her kes nas dike. Nexşeya ku ev welat di navbera çi hêzan de hatiye perçekirin hûn ê niha bibînin. Piştî destpêkirina krîza Sûriyê yanî piştî destpêkirina şerê navxweyî li Sûriyê di adara 2011 de edî nexşeya wî welatî li ser sê perçeyên cografî, îdarî û serbazî hate parvekirin. Hûn ê di vê di vê vîdeolê de di vê grafîkê de bibînin. Li gorî Navenda Cizûr a Lêkolînan li gel Platforma Agahiyan ji bo şîrovekirina datayan, Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, bi alîkariya Hevpeymaniya Navdewletî ku Amerîka serkêşiya wê dike, 25.64% axa Sûriyê di bin kontrola wê de ye, yanî di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, de ye. Ew cografya navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav de ye, her wiha Rojavayê Kurdistanê di nav de ye, ji aliyê leşkerî we jî ev ew di destê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de ye, ji aliyê îdarî û siyasî ve jî di destê Rêveberiya Xweser û Encûmena Sûriya Demokratîk MSD'ê de ye. Hêzên opozisyona Sûrî jî beşekî ji wî welatî kontrol dikin, ew jî bi piştgiriya Tirkiyê. 10.98% ji axa Sûrî di bin destê hêzên opozisyona Sûrî ku Tirkiye li pişt e yanî em bêjin di destê Tirkiyê de jî. Ew jî Bakur û Rojavayê Sûriyê di bin kontrola wan çekdaran de ye. Ew jî li ser sînorê Urdunê parçeyekî biçûk jî di destê grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê de ye li aliyê Urdunê. Hikûmeta Sûriyê beşê herî mezin di bin destê wê de ye. Çiqas e? 63.38%. Ew jî di bin kontrola Şamê ye, di bin kontrola hikûmetê de ye. Navçeyên Başûr, Naverast û Rojavayê Sûriyê di bin destê hikûmeta Sûriyê de ye. Berdewam dikim HSD yanî Hêzên Sûriya Demokratîk ku bi erebî jê re dibêjin QSD bi alîkariya hevpeymaniya navdewletî pirraniya navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûrî di nav de jî Rojavayê Kurdistanê min got di bin kontrola wê de ye. Ku derin ewana binêrin parêzgeha Hesekê Dêrezor, Reqa her sê parêzgeh di bin destê wê de ne. Di nav de jî bajarên Qamişlo li ser nexşeyê diyar e, Kobanî, Minbic, Tebqa, Eyn Îsa, Til Rifet û gundewarên ser bi parêzgehên wan bi ser wan bajarên wan parêzgehan ve. Hûn dibînin li ser nexşeyê diyar e, Kobaniyê li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye, Eyn Îsa her wiha li ser sînor e, Qamişlo li ser sînorê aliyê Nisêbînê ye. Ev deverên ku hûn dibînin flaşa sor e û hemû di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Beşekî mezin ji axa Sûriyê bi taybetî yê Rojavayê Kurdistanê di bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de ne. Berî bîstê meha yekê 2018 herêma Efrînê jî di destê Rêveberiya Xweser de bû lê piştre çekdaran û Tirkiyê êriş kirin ew jî di bin destê Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûrî de ne. Berdewam dikim hêzên opozisyona Sûriyê ji navçeyên Efrînê, Girê Spî û Serê Kanî jî li Rojavayê Kurdistanê ketine bin destê Tirkiye yanî û çekdarên opozisyona Sûrî ev deverên ku hûn dibînin ev dever Carablus e, Serêkaniyê, Ezaz e, Idlib e, Girê Spî ye, Bab e, Efrîn e, aliyê beşek ji Tenef e evana bin destê kê de ne? Di bin destê Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê de ne. Ew çekdarên opozisyona Sûriyê hema hema bêjin hemû bûne hêzên ser 100% ser bi Tirkiye ve. Eger Tirkiye alîkariya xwe ji wan bikişîne ew hêz namînin. Hêzên hikûmeta Sûriyê jî parêzgehên peravê yanî Sahil yên Rojava, Naverast û Başûrê Sûriyê her wiha beşek ji parêzgehên Rojhilatê Sûriyê jî û parêzgeha Helebê di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ne û dibînin Hema ye, Hums e, Swêde e, Der'a ye, Heleb e, beşek ji Hesekê û Qamişlo. Hesekê û Qamişlo jî li wan her du bajaran Murabba el Emnî hene. Murabba el Emnî jî di bin destê hikûmeta Sûriyê de ye. Yanî cihên fermî yên hikûmeta Sûriyê li wan Murabba el Emnî li Hesekê û li Qamişlo.